Li Efrînê roja Duşemê, jineke Kurd dema seredana hevserê xwe li zîndanên dagirkeriyê dikir, ji aliyê milîsên dagirkeriyê ve hate girtin. Malpera Efrînpost belav kir ku milîsên Emin Siyasî jina bi navê Ferîde Mistefa dema ku seredana hevserê xwe yê bi navê Hemûde Ebidqadir Seydo kir, bi bihaneya ku navê wê di lîsteya kesên daxwazkirî de heye, ew girtin. Ferîde 28 salî û dayika du zarokan e. Ew ji gundê Kurka yê navçeya Mobeta ye ku hê jî çarenûsa wê heta îro ne diyar e. Tê zanîn ku milîsên çekdar di destpêka vê mehê de welatiyê Kurd Hemûdê Ebidqadir Seydo ji gundê Birînce yê navçeya Mobeta ye li ser rêbenda ewlehiyê ya li derwaza rojhilatê ya bajarê Efrînê hate girtin. Ji aliyeke din de milîsên Sultan Murad ên bi ser dagirkeriya Tirkî xaniyê welatiyekî Kurd bi navê Mihemed Osman ji xelkê bajarokê Şera ku li dûra mizgefta Şêx Şewax li taxa Efrîna kevin e, piştî kirêcî bi zora çekê derxistin, ew xanî desteser kirin. Di çarçoveya bazirganiya bi malên koçberên Efrînê de, Erebên hawirde mala welatiyekî Kurd bi navê Hisên Mihemed li taxa Efrîna kevin bi 1600 dolaran firotin Erebekî hawirde ji hota Şamê. Îro Pêncşemê Destaya Tenduristiyê ya Rêveberiya Xweser li Bakur û Rojhilatê Sûriyê ragihand, heşt kesan li Bakur û Rojhilatê Sûriyê ji ber vêrûsa koronayê jiyana xwe ji dest dan û 508 kes jî tûjî koronayê bûn. Serokê Hevbeş yê Destaya Tenduristiyê ya Rêveberiya Xweser Doktor Ciwan Mistefa diyar kir ku ew kesên ku jiyana xwe ji dest dane du mêr û jinek ji Hesekê ne, du mêr û jinek ji Qamişloyê ne, mêrek ji Dêrazorê ye û mêrek jî ji Tirbespiyê ye. Destaya Tenduristiyê her wiha tekez kir ku 330 mêr û 178 jin bi koronayê ketine. Hejmara tûşbûyên koronayê li herêmên Bakur û Rojhilatê Sûriyê tevî vê lîsteyê gihiştiye 23,904 kesan. Ji wan 824 kesan ji ber koronayê jiyana xwe ji dest dane û 20,042 kes çareser bûne. Roja Sêşemê li bajarê Helebê şevbuhêrkeke hunerî bi hunermend Ekrem Nazî hate sazkirin. Peyamnêra me li Helebê ya Romala vê çalakiyê kiribû, xuya kir ku ev çalakî bi hemahengî digel Yekîtiya Hunermendên Sûriyê li navenda Helebê hatibû rêxistin. Her di vê şevbuhêrkê de beşdariyeke cemawerî û hunerî berçav hebû. Tê de hunermendê çiyayê Kurmênc Ekrem Nazî bi awazên stranên folklorî bi tembûra xwe pêşkêş kirin. Di vê çalakiyê de Şivan Rustem jî çend parçeyên muzîkê bi amûra kemanê pêşkêş kirin. Hêjayî gotinê ye ku hunermend Dilovan Can pêşkêşvanê vê çalakiyê bû. Duh roja Çarşemê li ser vexwendineke fermî, şandek Meclisa Sûriya Demokratîk û Rêveberiya Xweser li Bakur û Rojhilatê Sûriyê serdana Moskoya Rûsyayê kirin û bi berpirsên Wizareta Derve ya Rûsyayê re hevdîtinek pêk anîn. Navenda Ragihandinê ya Mesedê diyar kir ku ev hevdîtina bi şêweyekî erênî derbas bû û tê de tekezî li biryara 2254 bû. Li gor wê biryarê divê şer li seranserî Sûriyê were rawestandin. Her wiha tekezî li ser giringiya peşdarbûna Mesedê di civînên siyasî de bû. Li gor heman jî derê, binpêkirinên Enqerayê yên li ser serweriya Sûriyê bi berdewamî dibin hatin nîqaşkirin. Tê zanîn ku şandeke MSD'ê bi serokatiya Seroka Encûmena Cîbcîkar û Meclisa Sûriya Demokratîk Îlham Ehmed di Êlûna salê çûyî de bi Wezîrê Derve yê Rûsyayê Şêrgî Lavrov re civiyabû. Da ku bawerî bo Rûsya bihîne ku girîngiyê bide opozisyona niştîmanî ya demokrat û Rûsya rolekê bilîze da wan nêzîkî hev bike û dest bi danûstendinan bikin. Da ku gavne cidî bi ser çareserkirina siyasî ji bo krîza Sûriyê bi bavêjin.